Dema xweş be bînerên hêja îro pêncî gulan pêncî îlon 2022 ji rojan roja duşemê bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêş yên li seranserê cîhanê ro dane me hewl bidin di nava 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Belê piştî alozî û nakokiyên navxweyî yên Partiya Muhafazakar ya Îngilîstanê seroka partiyê hate hilbijartin, piştî dengdana endamên partiyê hate eşkerekirin ku Lîza Truss hatiye hilbijartin. Truss ji bo serokatiyê hatiye hilbijartin di heman demê de dibe serokwezîra nû ya Brîtanyayê. Serokwezîrê nû ê Brîtanya îro eşkere bû. Pêvajoya ku endamên Partiya Muhafizkar ya 1% nifûsa welêt pêk tîne, ji bo hilbijartina serokê partiyê nû li şûna Boris Johnson ê îstîfa kirî deng dan û seroka xwe diyar kirin. Serokê Komîteya 1922 an Sir Graham Brady encama dengdanê li navenda konferansê ya Qralîçe Îlabêza Duyemîn a paytexta Londonê eşkere kir. Li gorî vê yekê di dengdanê de Liz Truss 81326 deng, hevkarê wê Rishi Sunak jî bi 60999 dengan girtine. Bi vî awayî Truss got pêşbirka serokatiya Partiya Muhafizkar a desthilatdar de bi ser ket bû serokwezîrê nû yê welat jî. Truss got zewicî ye û du zarokên wî hene, piştî Margaret Thatcher û Theresa May bû serokwezîra jin a siyemîn a Brîtanyayê. Truss wê sibe karê avakirina hikûmetê dijwar bigire. Kesê ku di sisiyê Tîrmeha 2022 wan de berî wê beşdarî partiyê bûne, heta di duwê Eylûnê karîn dengê xwe bi kaxez ya riya nameyan bidin. Nayê zanîn ka çend endamên partiyê hene. Ji ber ku partiyên li Brîtanyayê ne mecbûr in ku hejmara endaman eşkere bikin. Di hilbijartinên serokatiya 2019 de 160,000 kes deng dane. Partiya Muhafizkar dibêje ku hejmara endamên wê ji wê demê ve zêde bûye. Dema ku serokwezîrek îstîfaya xwe rakihîne, ev nayê wateya hilbijartina giştî. Hilbijartina giştî ya li Brîtanyayê divê herî dereng ji çileya 2025 an were kirin. Lê dibe ku serokwezîrê nû berî vê dîrokê biryara hilbijartinê bide. Hîna jî Boris Johnson xwediyê heman hêza serokatiyê ya li welat e. Lê di pratîkê de nerîna avêtina gavên radîkal yên siyasî tune ye. Di nava rewşa alozya li Iraqê de bêdengiyeke metirsîdar heye. Serokwezîrê Iraqê Mustafa Kazimî bi mijara rewşa dawî ya li welat wê bi aliyên siyasî re bicive. Tê payîn ku îro Serokwezîrê Iraqê Mustafa Kazimî li Bexdayê bicive û bi aliyên siyasî re rewşa dawî ya li Iraqê guftûgo bike. Li aliyeke din Îranê ya ji rewşa li Iraqê tê tawanbarkirin li ser mijarê careke din helwesta xwe zelal kir. Berdevkê Wezareta Karên Derve yê Îranê Nasir Kenanî di daxuyaniyeke çapemeniyê de destnîşan kir ku Iraq li herêmê welateke girîng e û got, Pêşketinên Iraqê ji bo me pir girîng in, hemû gotegoteyên ku dibêjin Îran destwerdana li karûbarên Iraqê dike red dikin. Me bi ti awayî ne name ne jî peyamek ji rêberên Tevgera Sadr Muqtede Sadr re jî neşandiye. Kenanî bang li aliyên siyasî yên Iraqê kir ku bi riya diyalogan nakokiyên navbera xwe de çareser bikin û xwe ji pevçûnan jî dûr bixin. Hêjayî gotinê ye ku ev yek di demekê wiha de ye ku alîgirên Muqtede Sadr ketibûn kolanan û kontrola avahiya Serokatiya Komara Iraqê jî xistibûn destê xwe. Piştî vê yekê di navbera hêzên Heşda Şebî û hêzên Serayê ya Selam ên girêdayî Sadr de şer qewimîbû. Di encamê de 36 kesan jiyana xwe ji dest dabûn û nêzî 700 kes jî birîndar bûbûn. Belê li Efxanistanê jî careke din teqîm pêk hat di êrişa bombayî ya li nêzî avahiya Balyozxaneya Rûsyayê ya li paytexta Efxanistan Kabulê de herî kêm du kes mirin. Li paytexta Efxanistan Kabulê li nêzî avahiya balyozxaneya Rûsyayê êrişeke bombeyî pêk hat. Li gorî nûçeya Rîa ya ji ajansa fermî ya Rûsyayê, di êrişê de du welatiyên Rûsyayê, dîplomatek û parêzvanek hatine kuştin. Rayê jî ragihand ku di êrişê de gelek kes birîndar bûne. Di daxuyaniyê ku ji aliyê Wezareta Karê Derve ya Rûsyayê ve hatiye dayîn de hate gotin, di êrişê de du xebatkarên balyozxaneyê jiyana xwe ji dest dan. Her wiha di nava welatiyên Efxan de jî mexdûr hene. Polîsê Efxanê ragihandin ku xwekuşekî xwe li nêzî avahiya balyozxaneya Rûsyeyê teqandiye. Hatiye diyarkirin êrişkar beriya ku bigihêje ber deriyê avahiyê ji aliyê hêzên ewlekariyê ve hatiye kuştin. Rûsya yek ji kêm welatan e ku li balyozxaneya xwe ya li Kabulê heye piştî ku Talîbanê sala borî welat kontrol vekiriye. Her wiha her çendî Moskow bi fermî rejîma Talîbanê nas nekiriye jî li ser şandina sotemenî û madeyên xam bi Talîbanê re di nava danûstandinan de ye. Di navbera Îsraîl û Filistînê de rewş careke din aloz bûye. Li herêma Şerîa ya Rojavaya ku di bin kontrola Îsraîlê de ye careke din Şer qewimî di serdegirtina hêzên Îsraîlî ya bo herêmê de Filistîniyek hate kuştin û yek jî birîndar bû. Ev yek piştî armanckirina maşîneyeke leşkerî ya Îsraîlê ku şeş kes tê de bûn pêk hat. Careke din ala Filistînê li ser tabloyan bû. Wezareta Tunduristiyê ya Filistînê bi daxuyaniyeke nivîskî diyar kir ku leşkerên Îsraîlê li bakurê Şerî ya Rojava êrîşî bajarokê Kubatiya yê bajarê Cenînê kirin. Mihemed Zekarîne yê 19 salî di dema serdegirtina malan de ji aliyê leşkerên Îsraîlê ve hate ermanckirin û kuştin. Zekarîne yê ji gelek cihên xwe birîndar bûyî rakirin nexweşxaneyê. Lê tevî hemû mudaxeleyan Bizîşkan nikarîn wî rizgar bikin. Rêveberê Nexweşxaneya Ibn Sîna ya Cenînê diyar kir ku ciwanê Filistînê 22 salî ku ji ber gulebarandina leşkerên Îsraîlê ji lingê xwe birîndar bû û li nexweşxaneyê tê dermankirin. Li gorî nûçeyên ku di medyaya Filistînê de hate weşandin, di navbera leşkerên Îsraîlê yên ku êrîşî bajarê Kubatiya û gelek noqteyê şerî ya Rojava kirin û di navbera wa û neştecihê herêmê de alozî derketin. Leşkerên Îsraîlî li dijî Filistîniyên ku kevir davêtin Gaza rûndigrij û guleyên rast û lastîkî bi kar anîn. Hêzên Îsraîlî gelek caran li Şerîya Rojava û Qudsa Rojhilat a kontrol kirine êrîşî malan dikin û bi hicetê cuda Filistîniyan binçav dikin. Duh dema erebeyeke hêza Îsraîlê li ser ya Şerîya Rojava di tevgerê de bû bû armanca êrîşê. Di êrîşê de pênc leşkerên Îsraîlî û ajokarê erebeyê birîndar bûn. Piştî vê yekê hêzên Îsraîlê li herêmê êrîşên xwe zêde kir. Bi nêzbûna demsala zivistanê re welatên Ewropa bi tirs in. Rûsya ya çavkaniya gaza xwezayî ya Ewropayê ye di nava demên dawiyê de bi hincetên cuda enerjiyê qut dike. Ev yek jî dibe sedema ku nirxê gaza xwezayî û enerjiyê li nava Ewropayê bigihêje asta herî bilind. Ji ber vê yekê welatên Yekîtiya Ewropayê li ser mijarê dicivin. Hemwextê vê yekê Kremlîn ji rewşa heyî helwesta Ewropa berpirsyar nîşan da. Bandora şerê li Ukrayna Ewropa xistiye nava zoriyê. Wezîrê Enerjiyê yên 27 welatên Yekîtiya Ewropayê wê di nehê Eylûnê de li Brukselê civîneke awarte li dar bixin. Di civînê de wê tedbîrên awarte yên ji bo kêmkirina nirxên bilind yê enerjiyê û amadekariya zivistanê bên gotûbêjkirin. Li gorî pêşnûmeya belgeya gojaliyê Komara Çek ya ku Serokatiya Demkî ya Yekîtiya Ewropayê ye, civîn amade kiriye. Wezîr wê li ser tiştê ji bo kêmkirina bandora gaza xwezayî li ser nirxê elektrîkê dikare were kirin nîqaş bikin. Her wiha dê wezîr li ser kêmkirina xerckirina elektrîkê li seranser Yekîtiya Ewropayê û di vî warî de hedefgirtinê jî nerînên xwe parve bikin. Piştî ku Rûsyayê daxuyand ku ew ê herikîna gaza xwezayî ya ji bo Ewropayê bi riya boriya Nord Stream heta demeke nediyar rawestîne. Buhaya gazê li Ewropayê gelekî zêde bû. Русофобского отношения к нашей стране. Значит, а Berdevkê Krîmlênê Dîmitrî Peskov li paytexta Moskoyê daxuyaniyek da rojnamevanan û got, Ev sûcdariyên li ser Rûsyayê yên ji ber pirsgirêka xeta boriya gazê ya Nord Stream qebûl nakin. Peskov diyar kir, ji ber cezayên welatên rojavayî pirsgirêkên derbarê Nord Streamê de daketine holê. Li ser pirsekê ku ger ceza were rakirin, wê şandina gazê ji bo Ewropayê were zêdekirin jî. Berdevkê Krîmlînê got, Bê guman, cezayên welatên rojavayî dê hêle ku rewş ber bi zoriyê ve biçe. Şîrketa enerjiyê ya Rûsî Gazprom tê di duê Eylûnê de ragihandibû ku şandina gaza xwezayî ya ji xeta boriya Nord Stream bo Ewropa heta demeke nediyar hatiye rawestandin. Kanada bi êrişa kêran hejiya li Kanadayê di êrişên bi kêran de herî kêm 10 kes mirin û 15 kes jî birîndar bûn. Hate ragihandin ku du gumanbar jî reviyane. Li Kanada bûyereke zû bi zû nayê dîtin rû da. Li gorî daxuyaniya polîsê Kanadayê li parêzgeha Saskatchewan di encama êrîşên bi kêran de 10 kes hatin kuştin û herî kêm 15 jî birîndar bûn. We have located 10 deceased individuals. Cîgira Komîsera Servîsa Polîsên Kanadayê Rohenda Blackmore di civîna çapemeniyê de got, Êrîş herî kêm li 13 cihên cuda hatine kirin û her du berguman hê nehatine girtin. Hat ragihandin ku her du gumanbar 30 û 31 salî piştî êrîşan bi otomobîlê reviyaye û paşê li bajarê Rîsya yê 320 kîlometre li başûrê welat hatine dîtin. Xebatên lêgerînê yên li Saskatchewan û her wiha li eyaletên cîran Manitoba û Alberta dewam din. Li herêma ku behsa wê tê kirin, herêmeke pir mezin e li gorî meznahiya parzemîna Ewropayê ye. Rayedarên polîsan diyar kirin ku hin ji wan bi qestî hatine hedefgirtin û hin jî bi tesadufî bûne armanc, lê heta niha sedemê êrîşê nayê zanîn. Nûnerên civaka xwecihî di daxuyaniyeke hevpar de gotin, Bi îhtîmaleke mezin ev êrîş girêdayî narkotîkê ne. Federasyona Neteweyên Xwecihî ya Serwer ku nûnertiya 74 civakên xwecihî yên li Saskatchewan dike jî wiha got, Dema ku tiştên metirsîdar yên madeyên hişbir dikeve jiyana civaka me van tiştan dibînin. Serokwezîr Justin Trudeau ev êrîş wekî hovane û dilşikestî bi nav kir. Di armanca êrîşkaran de James Carey ya civaka xwecihî ya ku ji 3400 kesî pêk tê. Debara gel bi giranî çandinî nêçîrî û nêçîrvanî ye. Walden gundekî ku nifûsa wê 200 kes e. Li Şilî destûra bingehîn ya bi referandomekê dihate xwestin ku bê guhertin pêk nehat. Şiliyan di destûra bingehîn ya serdema dîktator Pinochet de israr kirin ji ber vê yekê ev yek jî bû sedema ku biryara na ji bo destûrê were dayîn. Li Şîliyê destûra bingehîn a nû ya ku dihat xwestin şûna ya di dema dîktator Augusto Pinochet de hatibû amadekirin nehat qebûlkirin. Hat ragihandin ku di referandoma ku roja doh hat kirin de 99% dengan hatin jimartin û 62% beşdaran jî dengê na bi kar anîn. Rêjeya alîkariyan 38% ma. Ji bo referandoma mijara gotinê ji 15 milyon hilbijêr hatibû xwestin ku biçin ser sindoqan. Di rapirsiyekê de jî hat diyarkirin ku wê destûra bingehîn bê redkirin. Pêşnûmeya qanûna bingehîn a nû li welêt bû sedema nîqaşên tund. Di pêşnûmeyê de hat destnîşankirin ku civînên xwecihî ku 13% nifûsê pêk tîne, bê naskirin. Bi destûra nû re wê xweserî ji va civakan re bihata dayîn û hiqûqa xwe bi dest bixistana. Di pêşnûmeya destûra bingehîn ya ji 178 rûpelan pêk tê û bi armanca dewleta hiqûqê ya civakî û demokratîk. Hat destnîşankirin ku kurtaj bibe qanûnî û parastina jîngehê jî bi destûra bingehîn re were garantîkirin. Bi redkirina pêşnûmeya nû re destûra bingehîn a kevn a di dema dîktator Augusto Pinochet 1973 1990 de hatiye amadekirin û gelek caran hatiye guhdarkirin wê di miryetê de bimîne. Referandom ji bo Serokkomarê Çep Gabriel Boric ê ku ev nêzî şeş meh in li ser kare têk çûne. Serokkomar Boric bi axaftina xwe ya li kuleya Serokkomariyê têkçûna xwe qebûl kir. Serokê berê yê xwendekaran Boric jî diyar kir ku ew ê ji bo reformên siyasî yên welat bixebitin û ji bo pêkanîna destûra nû hemû hêza xwe bi kar bînin. Siyasetmedarê muhafizkar Jose Antonio Kast ku alîkarê Augusto ye di daxuyaniya xwe de got, Serok Boric ev têkçûn têkçûna we ye jî. Kast di pêşbirka serokatiyê de li hember Boric di tûra duyemîn a hilbijartinên serokkomariyê yên kanûna sala borî de winda kiribû. Pêvajoya amadekirina metna destûra bingehîn a nû ya li Şîlî li gorî şidet û talankirina li welêt a sala 2019 e. Di çalakiyan de ji ber bêedaletiya civakî gelek caran daxwaza nûkirina wê hatibû kirin. Baranên Mosûnê yên li Pakistanê welat ji hev xistiye. Pakistan ya bi tena xwe nikare ji heqê rewşê derbikeve banga alîkariyê kir. Ji ber lêhiya pêk hatî 450 zarok di nav de heta niha 1314 kesan jiyana xwe ji dest daye. Rewşa hejariya ku li welat jî bûye sedema êdî pirsgirêkên tenduristî û nexweşiyên nû jî derbikevin. Di keraseta lehiyê ya ji ber barana mûsonê ya li Pakîstanê pêk hat de bîlanço girantir dibe. Rayedaran diyar kirin ku 12 ji wan zarok, 25 kesên din jiyana xwe ji dest dane. Bi van daneyên dawiyê re bi giştî 450 ji wan zarok, 1314 kesan jiyana xwe ji dest dane. Ji ber barana mûsonê ya ku ji nîvê Hezîranê ve dewam dike, ji siyan yekî welat di bin avê de ma. Ji ber keraseta lehiyê ku bandor li jiyana nêzî 33 milyon kesî kir, bi milyonan mirov ji malên xwe bûn. Serokwezîrê Pakistanê Muhammed Şehbaz Şerîf bang li UNICEF û rêxistinên cuda kir ku li ser mirina zarokan lêkolîn bikin. Ji aliyê din ve hikûmeta Pakistanê ragihand ku ji ber barana zêde herî kêm 12 milyon dolar zirar dîtiye. Di demekê ku li welat felaketeke lehiyê dewam dike, jimara nexweşiyên ji ber kêmbûna derfetan jî zêde dibe. Wezîrê Tenduristiyê yê Parêzgeha Sindê Doktor Azra Peşûho got, ji ber lehiyê zêdeyî 134,000 halatên îshal û 44,000 nexweşên malarya hatin ragihandin. Her wiha hate zanîn Zêdetirî 100,000 nexweşiyên çerm di nava kesên ku ji ber lehiyê bandor bûne hatine dîtin. Wezîr Azra diyar kir ku li parêzgeha Sindê nexweşiyên din jî di nav de nexweşiyên nefesê zêde bûne. Fona Nifûsê ya Neteweyên Yekbûyî diyar kir ku li seranserê welêt li herêmên lehiyê herî kêm 650,000 jinên ducanî hene û tê payîn 73,000 ji wan vê mehê welidînin. Ji ber vê yekê pêwîstiya wan bi alîkariya tenduristiyê heye. Fonê wiha bi bîr xist ku ji ber lehiyê nêzî yek milyon xanî zerar dîtin û hişyar da ku gelek jin û keç di bin xeteriya şideta zayendî de ne. Belê bînerên hêja em li vir digihêjin dawiya bultena xwe dibêjin heta sibe careke din werin pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.